Di van demên dawiyê de Tirkiyê topbaran û bombabaranên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê zêde kirin, ziyaneke gelekî mezin gihande jêrxaneya sivîl, wêran kirin. Îranê jî roja 15 vê meha yekê 2024 bi rokêtên balîstîkî û bi dronan êrişî Hewlêrê kir, malek bombabaran kir, şehîd û birîndar çêbûn. Di heman rojê de êrişî Sûriyê jî kir. Cihên ku rastî êrişên Tirkiye û Îranê tên jî bargehên Amerîkî li wê derê ne, cihên sivîl jî herwiha hene. Her kes meraq dike çima Amerîka helwesteke cidî nîşan nade. Mîvanekî min î taybet heye. Joel Rayborn, dîplomat, efser û nûnerê berê yê Amerîka li Sûriyê her wiha rawêjkarê bilind bû li Encûmena Asayîşa Amerîka ya Encûmena Pîran ji London mîvanê min e. Birêz Rayborn bi xêr hatî. Her kes li vê vê pirsê dike û li bersivê digere. Amerîka li hemberî êrişa Êranê li ser Hewlêrê ji xeynî şermezarkirinê û daxuyaniyekê ti helwesteke din ya cidî nîşan nade. Sedem çi ye? Hêj hikûmeta Amerîkayê di rewşekê de ye ku hewl dide aloziyan li tevahiya navçeyê kêm bike. Rewşa wan bertek e. Ew hewlên bêsûd didin ji bo ku rê li berfirehbûna vê milmilaneyê bigirin ku dibînin di navbera Hemas û Îsraîlê de heye. Hewl didin kontrol bikin da ku ber bi cihên din ve neçe. Tekez pirsgirêk ew e ku ber bi cihên din ve neçe. Sedem jî ew e ku ew tenê milmilaneya di navbera Hemas û Îsraîl de nîne. Ev milmilaneyek e ku li seranserê navçeyê ji aliyê rejîma Îranê ve tê meşandin. Îcar niha bersiva hikûmeta Amerîkayê wiha bûye ku îtirafê bi vê milmilaneyê berfireh neke ku destê rejîma Îranê tê de heye. Yanî Îran bi vê helwesta Amerîka ya lawaz cesaretê distîne ku êrişî Hewlêrê bike. Meselen cihê ku hatiye bombebaran kirin li Hewlêrê hema bêje birêz Rayborn yanî çend sed metre ji cihên Amerîkî dûr e. Amerîka bêdeng be, îhtîmal heye Îran van êrişên xwe berdewam bike. Ev tenê nêrîna min e ji derve. Bi baweriya min heta niha hikûmeta Amerîkayê wiha dixuye ku li ser awayê bersivdanê dabeşî ser du arasteyan bûye. Bi baweriya min Wezareta Berevaniyê û aliyên serbazî dixwazin helwesteke çalaktir were nîşandan da ku hewl bidin li dijî rejîma Îranê dest bi rêgirtinê bikin. Wek mînak, Ew bû wisa kir ku li Yemenê êrîşa esmanî bê kirin ku hewl dane ji bo rê li ber Supaya Pasdaran û Hûsiyan were girtin ku li Deryaya Sor êrîşî keştiyan dikin. Bi baweriya min eger heye ku niha we jî heman hestê Wezareta Berevaniya Amerîkayê hebe. Tevî ku bi baweriya min di hin beşên hikûmetê de xwe girê dane wê egerê da ku bikaribin bi asanî û bi rêya dîplomasiyê yan bi cûreke rêkeftinê aloziya wê rewşê nehêlin da ku rejîma Îranê li ser êrîşên xwe berdewam nebe. Weke mînak, lewra hin kes ku li ser navê hikûmeta Amerîkayê diaxivin, amaje bi wê yekê dikin ku rasterast li tu armanceke Amerîkî nehatiye xistin di êrîşan de hem li Hewlêrê û hem li Sûriyê û zirarên canî yên Amerîkayê nebûne. Ji ber wê jî şermezarkirina wan bi qasî wê yekê nebû ku Îranê navçe nearam kiriye. Şermezarkirina wan her ew qas bû ku Îranê serweriya Iraqê binpê kiriye. Weke mirov bêje, Amerîkayê tu berjewendiyeke wê ya rasterast di tişta ku çêbûye de nebe. Tekez em hemû dizanin û hemû kes li Rojhilata Navîn jî dizane ku Îranê lewra êrîşî Hewlêrê kir. Ji ber ku Amerîka li wê derê ye, ji ber ku Kurdistana Iraqê hevpeymanekî pir nêzîkê Amerîkayê ye. Îcar wan jî li wê hevpeymanê pir nêzîkî Amerîkayê xist û gelek nêzî bûn ji lêxistina konsulxane û leşkerên Amerîka yên li Hewlêrê. Her wiha ez bawer im ku ev bersiva Rêberê Bilind ê Supaya Pasdaran e ji bo artêşên Amerîka û Brîtanyayê û êrîşên esmanî yên li ser Yemenê. Heman ew rayedarên rejîma Îranê ku li Yemenê dibin sedema êrîşên Husiyan li Deryaya Sor, heman ew kes in ku biryar didin mûşekên balîstîk ji sînorên Îranê ve bêne avêtin û bi awayekî aşkere jî berpirsyartiya xwe lê digirin. Zelal e ku ev beşek ji stratejiya Îraneke mezintir e. Ev tenê ne ew e ku eger li min bixî ez jî li te bixim. Na. Ev ne ew lojîk e ku wisa didin nîşandan, bi awayeke ku binkeya Mossadê li mala Pêşrew Dizeyî de bibe ku gotineke wiha jî bê wate ye. Birêz Rayborn yan jî tu dibêjî xelkê îmajeke wiha li ser Amerîka heye, nerîneke wiha li ser Amerîka distînin. Eger serbazên Amerîkî neyên birîndarkirin, neyên kuştin, cihên Amerîkî rastî êrişan neyên, yanî ji bo Amerîka zêde ne problemek, pirsgirêkeke mezin e ku dijminên dostên Amerîka êrişên wan bikin. Weke nimûne ku li vê derê Îranê êrişî Kurdan kir, li Rojavayê Kurdistanê jî Tirkiye êrişî Kurdan dike. Zelal e ku ew ne helwesteke berdewam a hikûmeta Amerîkayê ye. Amerîka berjewendiyeke mezin di parastina ewlehî û seqamgîriya hevpeymanên xwe de heye. Bi taybetî jî hevpeymanên me yên gelek nêzîk ku eger di bin êrîşê de bin. Bi taybet eger zelal be ku êrîşê hevpeymaneke Amerîkayê tê kirin, ji ber ku ew hevpeymanê Amerîkayê ye, ne ji ber tu tişteke din ku wê hevpeymanê Amerîkayê kiribe. Bûyer ne bi wî awayî ye ku milmilaneyeke serbixwe be di navbera rejîma Îranê û Herêma Kurdistanê de û Amerîka jî temaşeker be. Na, tişta ku li Hewlêrê çêdibe encama rasterast a hebûna Amerîka ya li Hewlêrê ye. Ya rast jî ew e ku Îran li tevahiya navçeyê li dijî berjewendiyê hevpeymanên Amerîkayê şer dike. Lewra jî belê, ew şaşiya Amerîkayê ye ku heta niha bersiva wê nebûye. Ne tenê ji bo êrîşa wê şevê, ji bo hemû êrîşên demên borî jî. Heta eger em vegerin bo sala 2022 yan, rejîma Îranê êrîşî Hewlêrê kir û êrîşî hêzên Amerîkayê jî kir. Her ji ber wê ye ku hemû cîhan jî dizane Herêma Kurdistanê li Rojhilata Navîn yek ji hevpeymanên herî nêzîkê Amerîkayê ye. Lewra, erê, berjewendiyeke wê ya mezin di wê yekê de ye ku bersiveke bihêztir bide. Ez nabêjim ku her divê bersiveke serbazî be. Dibe ku bigihe wê ya ku êrîşekê bike. Lê bi kêmanî divê Amerîka wek mînak dorpêçên pir bihêz ên aborî bixe ser rejîma Îranê ku wiha neke. Belê. Ew Başûrê Kurdistanê Hewlêr bû, birêz Rayborn. Tirkî jî di van rojan de hema hema bêje hemû jêrxaneya Rojava bombebaran kir, wêran kir. Ji Kobanê bigir heta bi Dêrikê, Amerîka dîsa bê helwest ma li hemberî wan êrişên Tirkiyê. Yanî sebeba bêhelwestbûn û bêdengiya Amerîka çi ye li hemberî Tirkiyê? Ji xwe ev pirsgirêkên cuda ne û ez naxwazim wan tevlî hev bikim. Ji ber ku ne heman pirsgirêk in. Êrîşên ser Hewlêrê ji ber stratejiyeke rejîma Îranê ji bo gurkirina şer li tevahiya navçeyê ye, ji bo ku hevpeymanên Amerîkayê berdêla wê bidin. Bi baweriya min ya niha li Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêdibe, encama rasterast a milmilaneya dûr û dirêj a berdewam a di navbera Tirkiye û PKK'ê de ye. Min gelek caran gotiye û wiha tê bîra min ku berê jî min ji kanala we re jî gotiye, tiştek li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi awayekî seqamgir û berdewam nayê avakirin. Eger nakokiyên di navbera Tirkiye û PKK'ê de neyên çareserkirin. Ez bi xwe tekez di wê baweriyê de me ku berjewendiya Amerîkayê di wê yekê de ye ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê aramî û aştî hebe. Bi baweriya min, ya ku li wê derê çêdibe, divê were rawestandin. Ez keseke realîst im û dizanim ku sedema sereke ya wan tundûtûjiyên ku berdewam in, vedigere bo nakokî û milmilaneyên di navbera Tirkiye û Qendîlê de. Bi fikra min, diviya bo her zû û beriya niha jî Amerîkayê û civaka navdewletî zext lê kiribûn û gav biavêtane ji bo bidawîkirina nakokiyên di navbera Qendîl û Tirkiyê de. Ev yekane sedema nearamiya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Baş e. Tirkiye dibêje meselen YPG PKK ye, HSD PKK ye, li Rojava PKK heye. Tu jî demekê berpirsê herî bilind yê Amerîka bûyî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê. Li ser van gotinên Tirkiye tu çi dibêjî? Li gorî ezmûna xwe, xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di destpêkê de Sûrî ne. Paşê jî bi baweriya min dibe ku rêya dîplomasiyê hebe da ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê were aramkirin û di çarçoveya çareseriyeke mezintir a nakokiyên tevahiya Sûriyê dibe. Ya ku rewş têk daye jî ew e ku li Qendîlê handan hebûye. Divê ew dest ji vê çendê berdin. Dema ku di hikûmeta Amerîkayê de dîplomat bûm, li gel balyoz James Jeffrey serederiya me li gel wê pirsgirêkê hebû. Astengiya sabit a li pêşiya hewlên ji bo aramkirina rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Ez zelaltir bêjim, ez ji aliyê Qendîlê ve dihatim çavdêrîkirin. Bi baweriya min, berpirsyariya Qendîlê ye ku vê milmilanê rawestîne. Ji bo çi Qendîl birêz Rayborn yanî çi tesîra Qendîlê li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Yanî problemek navbera Tirkiye û Qendîlê de derdikeve, Tirkiye êrişî Rojava dike. Ez dixwazim vê vê yekê ji te bibîsim. Sebeb çi ye ku problema PKK li Rojava berdewam dike? Ji ezmûna min bo min îspat bûye ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê aloziyeke berdewam di navbera wan kesan de heye ku dixwazin wê navçeyê aram bikin û pêş bixin. Lê di çarçoveya dewleta Sûriyê de û li gorî biryarnameyekê ji bo Sûriyan. Her wiha hin xelk jî hene ku dixwazin Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek binkeyekê ji bo parçekirina Tirkiyê bikar bînin. Amerîka naxwaze Tirkiye parçe bibe. Lewra em rêya xwe ji wan kesan cuda dikin ku nîqaşê li ser wê yekê dikin. Ji min re diyar bû ku di navbera xelkê xwecihî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de li ser wê yekê alozî hebû. Bi baweriya min, piraniya xelkê naxwazin navçeya wan wek binkeyekê ji bo rûxandina Tirkiyê were bikaranîn. Baş e, hûn dikarin tu garantiyekê bidin xelkê Rojavayê Kurdistanê ku di dema pêş de wê rastî êrişan neyên? Êrişên Tirkiyê? Eger mebesta te ew e ku gelo Amerîka dikare garantiya wê yekê bide guhdarî bikin, li gorî min divê Amerîka bi dîplomasiyeke girantir biçe hindir. Ewa ku berê ji bo Amerîkayê sernegirt ew e ku ji Tirkiyê re bigota operasyonên xwe bi dirêjahiya sînor rawestîne. Lê divê bêyî egera bidawîkirina milmilaneya bi PKK re be. Divê ev her du tişt bi hev re bêne kirin. Ew ku ez dixwazim bibînim vegera agirbesta beriya 2015 ne. Çareseriya siyasî nexşerêya çareseriya aştiyane ya hemû milmilaneyan e. Ez niha ne di hikûmetê de me, ji bo wê nikarim bi nûneriya Amerîkayê vê yekê bikim. Ez di wê baweriyê de me ku hikûmeta Amerîkayê ew nekiriye karê xwe yê pêşîn. Lê ez aşkere bibêjim, tişta ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê diqewime, tişteke mîna bermîleke barûtê ye ku dikare biteqe û çirûska wê li navçeyê belav bibe. Lewra li gorî min di berjewendiya Amerîkayê de ye ku piştgiriyê bide her tişta ku pirsgirêka di navbera Tirkiye û PKK'ê de çareser bike û aramiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî zêdetir bike. Hûn dibêjin yanî Amerîkî her demê dibêjin ku ew ji bo şerê DAIŞ'ê li Sûriyê ne. Eger DAIŞ nema hûn ê li Sûriyê bimînin? Bi xwe ez ne di wê baweriyê de me ku em di dema piştî şerê DAIŞ'ê de bin. Hîn şerê DAIŞ'ê jî maye. Balkêş e, berê me çend caran pêşbînî kiriye ku DAIŞ yan El Qaîde têk çûne û me guvaşên xwe kêm kirine, lê dîsa jî ew vegeriyan. Ew jî ji ber wê ye heta ew milmilaneyên siyasî yên bingehîn neyên çareserkirin, DAIŞ her dem dikare vegere. Vêca kîjan DAIŞ be, DAIŞa duyem be yan ya sêyem be. Ji bo wê divê em vê milmilaneya bingehîn çareser bikin. Heya ku ew yek pêk neyê, Amerîka nikare bi ewle ji Sûriye û Iraqê derbikeve. Belê, min hez kir vê ji te bibîsim birêz Rayborn. Hûn amade ne piştgiriya statûyekê bikin Ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê weke ku li Başûrê Kurdistanê heye? Ez dibêjim ev her du pirsgirêkên cuda ne. Kurdistana Iraqê demeke dirêj e herêmeke cuda ye. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê demografî û xwezaya wê gelek zêdetir yekparçe ye. Ez difikirim ku ev dê di nava Sûriyan de fikrandineke ne asayî be ku hikûmeta xwecihî ya Sûriyê bibe hikûmeteke parçebûyî. Ku ew jî tiştek e ku hin kes dixwazin bibînin. Ji ber wê yekê ez difikirim ku çareserî li Sûriyê hewldana yekparçekirina dewletê ye. Lê ji bo ew bê kirin, ew qonaxeke veguhêz e ku ji rejîma hikûmeta niha ya Beşar Esed wêdetir e. Divê çareseriya siyasî hebe. Vêca di vê rewşê de li gorî min, ji bo berdewambûna Bakurê Rojhilatê Sûriyê gelek baştir dibe ku di nava dewletê de bi yekparçeyî bimînin. Lê pêwîstiya wan bi şêwazeke cuda yê dewletê jî heye. Dewleteke ku ji ber zimanê axaftinê hewla qirkirin û çewisandina xelkê wê nede. Wek ya ku 2004an bi serê Kurdên Sûriyê de hatiye. Pirsa dawiyê xelk dibêjin eger Amerîka biçin pêşeroja rêveberiya xweser dikeve xeteriyê metirsiyê. Eger hûn li Sûriyê nemînin jî hûn ê piştgiriya rêveberiya xweser bikin? Eger em behsa wê senaryoyê bikin ku Amerîka li Sûriyê derbikeve, bi dîtina min dê gurzeke xurt li berjewendiyên Amerîka û hevpeymaniyên wê yên li navçeyê bikeve. Ez bi tundî li dijî wê yekê me. Ez nîşaneyên wê yekê jî nabînim ku ew yek çêbibe. Bi baweriya min hikûmeta niha û hêvîdar im ya ku bê jî pabendî parastina berjewendiyên Amerîkayê û hevpeymanên me bin li navçeyê. Ji ber wê yekê ez hêvî dikim ku ew yek çê nebe. Ger wisa bibe ez di wê baweriyê de me ku ew ê bibe sedema gurbûna şer li Bakur Rojhilatê Sûriyê û dê ji bo her kesê nûçeyeke ne xweş be. Ne tenê ew, wê demê ji rejîma Îranê re valahî zêdetir çêdibe ku bi azadî Sûriye û Iraqê nearam û aloz bike, eger Amerîka ji wan derbikeve. Ji ber wê yekê ez parêzvaneke dilsoz im ku ev yek çênebe. Gelekî spas Joel Rayborn, dîplomat û efser û efserê berê yê Amerîka û nûnerê Amerîka yê berê li Sûriyê ji London mîvanê min bûye. Mora te ava. Ez keyfxweş bûm. Spas ji bo we jî.